Kurdî dizanî? Hindik fêm dikim. Wekî din kîjan zimanan dizanî? Hinek îngilîzî, hinek jî almanî dizanim. Îngilîzî dizanî? Nizanim. Erê, dizanim. Erebî dizanî? Na, nizanim. Elmanî dizanî? Fêm dikim lê belê nikarim biaxivim. We fêm nakim. Hindik îngilîzî diaxivim. Hûn kurdî li ku hîn bûn? Ji kerema xwe hûn dikarin hêdî biaxivin. Hûn ji min fêhm dikin? Ji we fêhm nakim. Her tiştî fêhm dikim. Ku hûn hêdî biaxivin ez ê fêhm bikim. We fêhm kir? Na, min fêhm nekir. Hûn dikarin dubare bikin? Wateya vê peyvê çi ye? Ev peyv çawa tê bilêvkirin? Min tiştek fêm nekir. Nû îngilîzî hîn dibim. Ev saleke îngilîzî hîn dibim. Elmanî zimanekî xweş e. Kurdî zimanekî hêsan e. Ez pir ji vî zimanê hez dikim. Hinek Fransî dizanim. Hinek Japonî dizanim. Pir hindik diaxivim. Gotinên wî ji bo min wergerînin. Li vê derê kesekî bi îngilîzî diaxive heye? Hûn tirkî pir xweş diaxivin. Hûn pir xweş bi farisî diaxivin. Bi qasî ku xemê xwe bînim ziman dizanim. Qet nizanim. Pêdiviya min bi wergerekê heye. Ez dikarim bi kurdî biaxivim. Baş diaxivim. Baş dinivîsim. Hin hevokan fêm dikim. Hûn bi çend zimanan dizanin? Zimanê min yê zikmakî tirkî ye. Zimanê min yê zikmakî kurdî ye. Erebî zimanekî dijwar e. Ez dikarim li ku derê kurdî hîn bibim? Ev tê çi wateyê? Navê vî çi ye? Bi zimanê we ji vê re çi dibêjin? Hûn li ku derê hînî îngilîzî bûn? Hûn li ku derê hînî çînî bûn? Li zanîngehê hîn bûm. Çend zimanan dizanî?